Belê temaşevanên hêja wek hûn zanin em niha meha şeşemîn dane ji berxwedana gerîla li herêmên parastina medya. Çend roj berê biryargeha navendî ya HPG'ê derbarî bikaranîna dewleta Tirk a çekên kîmyewî daxuyaniyekî ji raya giştî re belav kir. Wir de jî diyar kir ku dewleta Tirk çekekî nû bi taybet vê mehê derbasbûyî de bi kar tîne. Niha derbarî va çekî nû hevdîtinê me li gel gerîla û fermandarên gerîla çêbûn û hinek agahî derbarî vê hatin girtin. Li gorî agahiyên ku di destê me de ev çeka nû ku tê bikaranîn jî çekên ku berê hatine bikaranîn gelek dijwartir e û dema ku diteqe dengê teqemeniya wê û hejandina wê weke erdhejekî tê pênasekirin yanî gelekî dijwar e. Her wekî din Tê gotin ku bêhna wî gelekî xirab e, gelekî nexweş e û mirov nikare tehemûl bike. Ne weke gazên berê ye. Gazên berê dihat gotin ku işte rengê wê gewr e û tamê wê weke şekirê şewitiye. Lê ev çek, çeka ku tê bikaranîn him di alî teqemeniyê de gelekî dijwar e, him di alî bêhnê de gelekî xwedî bêhnekî xirab e. Dîsa tê gotin hêzên gerîla vê parvekirin ku Dema ev gaz temasî laşê gerîla dike, laş sor dike û hêdî hêdî laş dirizîne. Ango ev gaza ku tê bikaranîn weke ku goşt bihelîne rolekî wê wisa heye. Belê niha li hemberî vê çekê bi rastî hêzên gerîla li giştî herêmên berxwedanê bi taybet li Zap, Metîna û Avaşîn bi rastî heya niha bi sekna xwe, biryardariya xwe de bi îsrar û berdewam in. Niha gerîla li hemberî van çekan şer dikin. Yanî li hemberî çekên ku goşt dihelîne, li hemberî barbartiyekî ewqas mezin, wehşiyetekî, hovîtiyekî ewqas mezin şer dike. Weke giştî ger mirov sekn û helwesta gelê Kurd bigire dest û van êrîşan jî bîne ber hev, mirov dibîne ku niha sekna ku dewleta Tirk zextekî ser dewleta Tirk çêbike, dewleta Tirk neçar bike yan jî di raya giştî de wê rû reş bike esas helwesta gelê Kurd mirov niha kêm dibîne û ji bo ku ev yek were teşîrkirin di raya giştî de yanî hêviyekî gerîla wisa heye ji gelê Kurd jî ku ji dewleta Tirk re hedekî were dayîn, sînorekî were dayîn û ji bo ew dewletên hevkar, dewletên ku vê çekê veşartî pêşkêş dikin esas di civaka navdewletî de hesaba vê yekê were pirsîn. Rewşekî bi vî awayî ye. Li gorî zanyariyên ku destê me de di nava şeş meha de nêzî 300 car gaza kîmyasal li ser gerîla hatiye bikaranîn û ev 300 car jî herî zêde Di du mehên borî de hatine bikaranîn. Ji xwe me got meha dawî de jî gazekî nû tê bikaranîn. Bêguman bikaranîna vê çekê ji alî dewleta Tirk binkeftina wan li hemberî berxwedana hêzên gerîla îfade dike û esas neçariya sîstema Hegemon ku îro nikare gelê Kurd li hemû qadan bişkîne, berê xwe daye li navenda berxwedanê li çiyayên Kurdistanê û dixwaze vê yekê îsal pêk bîne. Lê em dibînin va berxwedana gerîla li giştî herêmên parastina medya bi rastî gihîştiye zirwê û van êrîşan jî li hemberî van êrîşan jî bi sekn û biryardarîkî mezin radiwestin. Êrîşên dewleta Tirkiyê yên gaza kîmyasal him pratîkên yan jî tevgera PDK'ê ku li van herêman bi kar tîne, Dibe ku wisa ji alî HPG'ê ve nayê pênasekirin lê esas bi taybet ev tevgera PDK'ê ku li van herêman gerîla şehîdxistina gerîlayan li ser Avazê ku HPG ji xwe daxuyanî derbarî wê jî berfereh belav kir esas teroreke derheqê gerîla û teroreke derheqê tekoşîna gelê Kurd ji ber wê hêviyekî wisa heye. Hem ji gelê herêmê bi taybet gelê Behdînan û giştî gelê Kurdistanê ku li hemberî vê yekê jî helwest diyar bike, ji dewleta Tirk, hevkarên wê, hevkariya ku îro PDK li herêmê pêk tînê hedekî bê dayîn. Giştî bi taybet agahiyên derbarê bikaranîna artêşa dewleta Tirk ji çekên kîmyewî re ev agahî hatin bidestxistin û me xwest bi vî awayî ji we re parve bikin.